Berî çend rojan Welî Ehdê Norwêcê pêşwaziya malbateke Kurdên Rojava kiribû, ji ber serkeftinên wê ew xelat kiribû. Niha jî Serokkomarê Fînlanda malbateke Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike mîvan û xelat dike. Ew jî ji ber çalakî û serkeftinên wê malbatê li Fînlanda. Ez ê ji we re behsa malbata Kawa û Bêrîvanê bikim. Kawa Simo û hevjîna wî Bêrîvan Silêman ji Rojavayê Kurdistanê ne. Kawa xelkê Efrînê ye û Bêrîvan jî xelka Qamişlo ye. Kawa û Bêrîvan li Fînlanda dijîn. Ji aliyê Serokkomarê Fînlanda Sauli Niinistö ve hatin pêşwazîkirin û xelatkirin. Kawa bi xwe endezyarê IT ye û Bêrîvan jî ewlekariyê. Beşê ewlekariyê dike yanî wî karî dike. Bêrîvan weke penabera nimûne ya sala 2023 hate binavkirin. Kawa Simo û Bêrîvan Silêman ji Fînlanda ji bajarê Helsenkî Helsenkî mîvanên min in. Hûn bi xêr hatin Bêrîvan Xan û Kawa. Kêfa me tê bi rastî dema em kesên weke we, malbatên weke we nimûne dibînin, em hez dikin hemû malbatên me yên Rojavayê Kurdistanê weke we bin, em dikin mîvanên xwe bi rastî yanî kêfxweşî. Çawa Serokkomarê Fînlanda pêşwaziya we kir, em jî li vê derê di ekranên Rûdawê de pêşwaziya we dikin. Bêrîvan, we çi kir? Hûn çawa çûne Fînlanda, we çi kir heta ku hûn bûne mîvanê Serokkomarê Fînlanda? Berî her tiştî ez gelkî spas dikim û ev tiştekî gelkî ji bo min mezin e yanî şerefekê ji bo min ku ez muqabelê bi te re dikim. Te rastî divê ez û keçika xwe hatin Fîlenda, ew bi xwe ehlê min jî li Fîlenda hene. Bes wexta min qerar kir ku ez bêm Fîlenda yanî min danîbû pêşiya xwe ino ez dixwazim rojek ji roja keçika min yanî bêjê min ino ez gelkî bi te fexir dikim yanî Di dêka min yanî ez dixwazim serê gelkî min bilindê. Ser min bilind bê. Ji ber wilo ez gel ser vî çitî gelkî şixulî min dixwest yanî ez wa ştexaliya carna jê keçika min digot mama kengî yanî ez bibînim tu tiştekê li fîlenda. Îcar ji ber wilo ew ştexalî her car dihat bîra min ji ber wilo min xwe li ziman da gelkî xurt kir û min gelkî xwend heta ez giyam vî tiştê ku îro ez giyamê dê. Dibînin em dîmenan dibînin hûn pê hatine pêşwazîkirin. Kawa jiyana li Fînlanda çawa bû? Yanî we xwe çawa gihande wê astê ku hûn biçin Serokkomarê Fînlanda bibînin? Destpêkê gelek spas êvar baş mamoste Dilbixwîn. Destpêkê spas dikim ji bo kanala Rûdawê ev derfet da me ku em Wek dibêjin çîroka xwe û tiştên ku me li vê welatî jiyan kiriye wekû du Kurd li vê rê wek malbatekê hemî hewldanê me û xwesteka me û hîn jî berdewam dike. Bi rastî destpêkê çîrok û gelek zehmet bû. Lê mirov eger bixwaze armanc pê re bê, xewn pê re bê pêwîst e bi rojekê bi cî bîne. Bi rastî jî ev jî wekû destpêkê yanê xwenima min Bêrîvan û ez bi xwe jî yanê me hewl da em tiştikî li derê wekû du Kurdan, wekû malbatek Kurd, wekû ciwanên Kurd em bikarin ji bo Kurdan, ji bo vî welatî em pêş pêşkêş bikin ji bo yanê hin ji vî Kurdên vî welatî hin jî fîniyên yanê gelê fînî yanê ji bo Finlandayê. Bi rastî hevjîna min di warê ewlekariyê de yanî kar dike û ji bo çîroka wê tiştê wê bi dest xistiye di warê ziman de, di warê em bêjin perwerdê de, di warê xwendina wê de hewa hat xelatkirin. Ez bi xwe jî dixwazim tişkî serrast bikim, ez hîna IT dixwînim. Dixwînî. Belê min ez hîn nebîya endezyar lê hêvîdar im ku rojekê roja wê jî bi dest bixim. Û bi xwe jî li Finlandayê ez çalak im di hin wekû siyasetmedarekî Kurd, ramyarekî Kurd, hin jî di nav partiyên fînî de em ez bi xwe cî digirim. Lê hevjîna min zêde karên em bêjin mirovayî behsa mirovayetiyê dike, behsa wekheviyê dike. Ji bo ji bo jinekê bêrîvan tu kar û barê ewlekarî dikî ne zehmet e? Wala ji alîkî zehmet e ne go ne zehmet e yanî ez dixwazim ji ber ku min Fînlandan bala xwe dayê dê ino jineke kurd yanî mecalê polîstiyê tune çima ez nabim yek ji wa kurda go ez xwe têxim cê wilo yanî min dîtine. Gelek Kurdê me li Fîlanda heye yanî kes mihawele nekir ku herê têkevê cîne wilo. Ji ber wilo min fikir kir no ez yek ji wa şexsa bim ez mecalê bidim însanê pêş xwe jî ku karibin têkevin va xwendinê wilo. Îro ro em hatine Ewropa jî yanî em karin têkevin cê wilo jî yanî ne bes ino em tiştê biçûk bikin ino ziman karibe yanî aqê me be na ez wê tiştî hîç nafikirim. Yanî ez nafikirim na wela ev tişt ji min zehmet e na ez nagêmê na ez her car dibêjim ez ê bigêmê bigêmê û ez dixwazim xeberêkê jî bidim te berê de heftiya ez qebûl bûm jêr dibêjin kilê wek camiayî jêr dibêjin qismê yanî qismê ceraim û wek bê mukafehet li irhab ez qebûl bûm ez vê ixtîsasê ana ez qebûl bûm ew jî xwendina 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 4 salê yanî ez ez kelkî yanî kêfxweş im û ez fixir dikim û karibim vê xwendinê bikim ez bibim wek bê muheqiqek li vê derê li Fînlandê yanî ew tiştekî ji bo min gelkî gelkî girîn e û ez gelkî pê fixir dikim jî ser rastî divê. Gelek girîng e bi rastî jineke me li Ewropa di warê krîmînal de bibe muheqiqek Jinên me, xortên me, keçên me bêhtir diçin. Kêm kes hene diçin di vî warî de kar dikin dixwînin bi rastî. Piranî diçin beşê din dixwînin. Beşekî taybet e. Min bi xwe jinên Kurd, kêm jinên Kurd polîs dîtine li Ewropa. Xort hene lê jin kêm in. Çi xweş e hûn her yek ji we ji Qamîşlê ye, Kawa ji Efrînê ye. Lê tu zanî binêre axaftina Kawa bûye weke ya te Bêrîvan. Rast e. Dengkirina wî Mamoste ez Dengkirina Kawa bûye weke ya Qamişliyan. Mamoste ez hewl didim bi Kurdîkê zelal biaxivim hemî Kurd li cimê tê bigin. Kurdiya te gelekî baş e. Kurdiya Bêrîvanê jî gelekî baş e bi rastî. Zehmetî we çi dîtin? Te Bêrîvan te behsa zehmetiyan kir. Çi zehmetî li pêşiya we hebûn dema ku hûn nû çûn? Walla te rastî divê min bi xwe min gelkî zehmetî dît. Te dît em di birê de jî ez di wexta di behrê de hatim em xeriqîn yanî ê sefînê zilam herib çû û em davêd man û elhemdullah Xwedê me înqaz kir û ez mehkê sax di birê de mam ez û keçika xwe bûm yanî mehkê sax û 12 dewlet min derbas kir heta ez giham Fîlenda. Li vê derê jî min zehmetî dît wexta ku min ev mecal xwend yanî ê vartiya se çi yanî mecalê em xwend. Erê min emnî xwend geleka di dê min rabûn ino tu jinekê yanî çênabê divê xwendinê bikê meselen tu biçûkê ê min hecar min ji war digo min digo yanî ev muhim e ji war e yanî lê wana ne muhim e ev ji war muhim e. Rabû min jî min çi kir hingê min xwend xwend min got ez ji va însanan re bidim xuyakirin ino çi îştixalê ser min dibêjin ne rast e. Xwendina got sê sala bû wek jêr dibêjin mihnê Min di salkê de xelas kir û elhemdulillah min cayze jî stand, min pere jî ser stand û sala jî ez di vê mecalê xwe dişixulim û ritbam elhemdulillah her car jî bilind dibe. Her serkeftî bî, kêfxweş bûm. Kawa gotineke ku tu li dawî bêjî heye? Bi rastî ev tiştê ku me bi dest xistiye ez diyarî 17 milyon Kurd dikim, diyarî gelê Kurd dikim. Hêvîdar im rojek were serxebûna Kurdistanê li Kurdistanê em pîroz bikin, em jî wekû li li Ewropa werin vexwendin ji bo serxebûna Kurdistanê. Tenê ev bêjim. Mamoste. Gelekî spas. Kêfxweş bûm bi rastî. Spas gelek spas bimîn di nav xêr û xweşiyê de. Kawa Simo û Bêrîvan Silêman ku Serokkomarê Fînlanda ew xelat kirin ji bajarê Helsinkî mîvanê min bûn. Gelek spas. Gelek spas.